Cîgera Encûmena Cîbcîkar a bajarê Kobanê Mizgîn Xelîl tekez kir ku ew di têkoşîna xwe ya ji bo misogerkirina reng, hebûn û nasnameya jinan li Sûriyeyê bi îsrar berdewam dikin. Mizgîn Xelîl bang li tevahî jinên Sûriyeyê kir ku van polîtîkayên qebûl nekin û bi hev re têkoşîneke hevpar bidin meşandin. Rewşa Sûrî bi tevahî, Sûrî bi giştî di rewşeke nû re derbas dibe. Yanî ji nû de şikil digire. Rengê Sûrî em bibêjin sîstema Sûrî bi giştî rengekî nû, şikilekî nû digire. Di nava vê de jî bi rastî jî dema ku sîstem xwe diguhere yanî gerek dike tiştê li pê xwe û tevahî kêmasî, tevahî şaştî, tevahî Em bibêjin kesên ku berê jî beşdarî nava sîstema heyî nebûne wekû kesên hanê muarid yanî behsa mafê xwe kirine, behsa sîstemeke demokratîk kirine pêwîst e li gora wê şekil biguhere yanî şekil bigire Sûriya. Niha jî tiştê ku tê xuyakirin bi taybet rewşa jin ez dixwazim balê bikişînime ser wê. Niha di nava sîstema Sûriyê ya nû de rengê jin tune yanî. Di nava 21 wezaretên heyî de tenê yek jin heye. Ew jî mirov dikare bibêje ne li gorî ku tê xwestin û ne li gorî rengê jin e. Yanî mirov dikare bi giştî bibêje bi rastî jî jin bi rengekî pir bi zanebûn hate paşguhkirin din ku di nava sîstema heyî ya Sûriyê de cî negirê. Yanî li her derê û bi rengekî ku tê xuyakirin ne di saziyên hikûmetê de ne di saziyên ê teşrîî yanî ên zagonî di nav de jin tune ne, di saziyên îdarî de jin tune ne. Ev jî bi rastî li vê derê tekoşîneke pire mezin hate kirin ku bi rastî jî rewşa cîhanê û sîstema heyî bi giştî di nav de guhertin hatine çêkirine, sîstem ne wek Berê bi rastî jî jinên zana, jinên xwedî zanist, jinên ku bikaribin bi rastî jî xizmetî sîstema heyî bikin û gavên pir li pêş tê de bavêjin û rewşa heyî biguhêrin evana jî hene yanî. Lê mixabin bi rastî jî careke din tiştê ku tê kirin nefsî em bên sînaryo, nefsî em bibêjin yanî heman em bibêjin berhemê rejîmê yanî di nava Sûriyê de şeklê ku derketî şeklekî tek Tîda zilam hê jin li dûrî sîstemê hate hiştin, tenê di nava mal de yan weke karmendekê. Di asta karmendiyê de jî bi rastî li ser pêçiyan têne jimartin ku hejmara jin pir kêm e. Banga me ji bo tevahî jinan li ser asta Sûrî ji hemî rengan, ji hemî pêkhateyan gerek dikê dengê xwe bikin yek, asta tekoşîna xwe bikin yek ji bo tek hebûna jin were parastin di nava Sûriya nû de ku bikaribin bi rastî wê edaletê bi dest bixin, mafê jin zagonî bikin, destûrî bikin di nava sîstema heyî de rengê wê diyar. Tê zanîn rewşa Sûriyê bi tevahî.